Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rumet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, ji van xelekê ku em behsa malbata dikin û çawa malbat bi rengekî rast bê duristkirin ji bo xatirê ku bi rengekî xweş jî jiyana xwe berdewam bike. Di xeleka duho de me anî ziman çawa keç û wek kur jî li şirîkê jiyana xwe bigerin. Û evna biryarekî gelekî giring e, xweşbûna jiyana zewcî ji vê qerarê dest pê dike. Wextê ku keç qerara xwe bi rengekî durist bidê û kur jî wextê ku qerara xwe bi rengekî durist bidê li wî şexsî yan li wê şexsê ewa ku jiyana xwe pê re girê bidê. Di xeleka duho de min da diyarkirin ku du xal gelekî giring in. Xala yekem ew bû ku duho me anî ziman, çi kes in ew ê ku gerek em li wan meyze bikin ku mumkin e em wan qebûl bikin wek hevjîn jî yan jî wek mêr sibe ku em jiyana xwe pê re mumkin e em derbas bikin. Û xala di duwa jî ew bû ku em çawa biryarê bidin bi wî şexsî re. Di xeleka duho de min da diyarkirin û nû ne her kes Wek kur li dergehê keça bixê gerek keç dergehê xwe jê re vekê bê û tu bi xêr hatî wek xwazgînî. Û wek kur jî ne her keç jî ku behsa wêna jê re bê kirin gerek mumkin e ku lê meyze bikê. Min da diyar kirin ino çar sîfat yan jî çar xesla gerek di wan şexsa de peyde bibin. Ew sîfat jî ew bûn ewê ku Pêxember eleyhî selatû weselam Di civakê de daye diyarkirin ku xelk li van mesela meyze dike. Yan ma ji bo mal e, yan jî ji bo malbat û heseb û nesebê wê ye, yan jî ji bo cemala wê ye û wesiyeta Pêxember jî eleyhî selatû weselam ew bû ku em li Xwedana dîn bigerin. Ev çar sîfat in ew ê ku destpêkê de em li wan kese meyze bikin ew ê ku mumkin e ku em xwe bi wan ve bêne girêdan. Û wesiyeta Pêxember jî eleyhî selatû weselam ew bû, Eger şexsne wilo hatin, bere ewlewiyeta te ew kesê oldar bê yan ew keça oldar bê, ne ew keça xwedana mal yan xwedana cemal yan xwedana malbat û heseb. Ji ber ku cemal û malbat û mal dibê ku îro li cem wêna peyde bibê, lê dibê ku sibe Xwedê Teala jî wêna jê bistênê. Ji ber vê yekê wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam ew bû ku gerek win li Xwedana dîn bigerin. Lê duho jî me da diyarkirin inu ne hem her kesek Xwedanê dîn bê gerek em wî qebûl bikin û xilas û ne her keçekî muhecîbe jî gerek em wêna qebûl bikin û mesele qeda. Ji ber ku me anî ziman jî ku gelek cara malbatin hene di zanina wa de ku dibê em hatine Xapandin. Me keça xwe da zilamekî mutedeyyin, me çev reha wîna kir, me çev şaşa wî kir, me çev kiras û civî wî kir, me çev tizbiya wîna kir, me keça xwe dayê de keça me li me vegerand piştî çend heyva, piştî salekê keça me bi kul û derd li me vegera. Yan jî malbata kur dibêjê, me çev hîcaba wê kir û me çev limêja wê kir û me çev rojiya wê kir, me zan kir û me got ev Keçekî mutedeyîn e wê mala me xêr û bereketê derbas bike lê heta ku derbasî mala me bû mala me kire cehneme. Ji ber vê yekê duho di dawî de min ji we re da diyarkirin ino ne her kesekî mutedeyîn yan jî ne her keçeke mutedeyîn gerek mirov wê qebûl bike. Çar tişt hene gerek însan dûrî wan şexsên ku tê de hebin. Mirovekî mutedeyyin, gêncekî mutedeyyin yan keçeke mutedeyyin wextê ku yek ji van çar sîfate tê de peyde bibin ji dûrî wî bikevin dergihê xwe jê re venekin. Keçekî muhecîbe yek ji van sîfatên çara tê de peyde bibin dûrî wê bikevin evna ne bûke ji we re evna wê jiyana we bi cehneme derbas bike. Kurekî xudan rih, xudan limêj, xudan rojî, sîfetek ji van sîfatên çar pê re heye yan jî yek hemû çar tê de peyde bibin, dergihê xwe jê re venekin bê qisûrê efû ke nesîbê te li cem me nîne. Ew çar sîfat çi ne? Ewa ku xeleka me îro ye. Sîfeta yekem ku ew însanê mutedeyyin yan jî ew keça mutedeyyin xwedana exlaqekî pîs bê, xwedanê exlaqekî xirab bê. A a tu dibê mutedeyyin, a mutedeyyin lê dibê ku di eynê weqt de xwedanê exlaqekî xirab bê. Dibê ku di eynê weqt de xwedanê exlaqekî Pîs bê. Ma ne ew bû eger we guhdar dikir digo saetek bo te û saetek bo Xwedayê te. Gelkî normal e ku hûn di xelkê de bibînin û we dîtiye jî û me jî dîtiye û li derdora xwe meyze bikin, têzan bibînê ku mirovekî mutedeyîn e lê di eynê weqet de xudanê exlaqekî xirab e. Tê bey bibînê ku xudanê limêja ye, xudanê rojiya ye, xudanê xêr û sedeqata ye, xudanê hîcabê ye, xudanê tizbihê ye lê exlaqê wî xirab in. Dûrî van kesa bikevin. Mênê ecêmayî guhdar bike li Pêxember eleyhî selatû weselam, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re da diyarkirin ino Xudanê dîn, oldar, tenê ne bes e wextê ku dûrî exlaq bê, gerek li gel wê oldariya wîna exlaq pê re hebê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Îzâ câekum, berê xwe didê bavê keça yan jî berê xwe didê keça, dibê Îzâ câekum men terdewne Dînehu we xuluqehu, eger Xudanê olê û exlaq, Pêxember eleyhi selatu we selam exlaqê baş cuda nekiriye ji Xudanê dîn. Eger Xudanê dîn oldarek hat bê exlaqê xirab, bê exlaqê baş, Xudanê exlaqê xirab bê, wî dûrî xwe bikin. Pêxember eleyhi selatu we selam dibêje, Îza caekum Men terdewne dînehu we xuluqehu fezewwicûh. Ema hat Xudanê dîn e, oldarek e, Xudanê limêjê ye, lê di eynê weqt de Xudanê exlaqê xirab e, dûrî wî kevin. Xudanê limêjê ye, Xudanê camîya ye, reha wî ne heta navika wî dirêj e, Xudanê tizbehekî di mitro ye, şaş û cibeh li serê wî ye, şêxê terîqê ye, melayê camîyê ye, xetîbê roja înê ye, lê exlaqê pîs cem wî peyde dibin. Dûrî yî bikevin. Seyda mumkine yekî wilo xudanê exlaq pîs hepêr hebe gelekî normal e. Gelekî normal e ku tu bibînê melayê camiyê ye lê derawa dikê. Gelekî normal e ku tu bibînê şêxê terîqê ye lê xapandinê li xelkê dikê. Guhdar bike li Pêxember eleyhî selatû weselam. Çawa Îmamê Ehmed rîwayet dike, dibê Ebû Hureyre li civata Pêxember bû eleyhî selatû weselam, zilamek hatê cem Pêxember ji Pêxember eleyhî selatû weselam re dibêje, Ya Resûlê Xwedê! Filan kesê behsa jinekê dikin li civaka Pêxember û eshabî wî nas kiriye. Dibê filan kesê Xwedana limêjê ye, Xwedana rojiya ye, Xwedana sedeqat û xêra ye tam wekî ey sofîk li cem sofiyê mala şêx. Xwedana limêja ye, Xwedana sedeqata ye, Xwedana terawîha ye û sineta ye, lê ya Resûlê Xwedê zimanê wê xirab e. Te'dêr xel cîranê xwe dike bi zimanê xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Hiye finnar, di agirê cehnemê de ye. Di eynê weqt de Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Buxarî rîwayet dike Pêxember gotiye, Men lem yed'a qewle zûrî wel amele bihî feleyse lillahî hacetun En yeda'a ta'amehu we şerabeh, Pêxember eleyhî selatû we selam dibêje, Yekî roj, rojiya digirê, lê di eynê weqt de gotina nerast dibêje, şehdebûna derewa dike, dibê Xwedê Teala ne muhtacî wî ye ku xwe birçî bike, xwe tî bike. Dêmek gelekî normal e ku hûn di civata xwe de bibînin însanekî ku rojiya digirê, limêja digirê, dike, lê di eynê weqt de mirovekî xudanê exlaqê xirab e. Vîna dûrî xwe bikin. Keçekî muhecîbe ye û derewa dike, dûrî xwe bikin. Exlaqê wê xirab e, dûrî xwe bikin. Limêja dike, muhecîbe ye, asarê nûrê wek ku hûn dibêjin lê xuya dike, lê fitneçî ye, pispisê dike, wê dûrî xwe bikin. Ji ber ku evna ji we re nabê jina mala. Evna eger bû jina malê, evna wê wê malê bi rengê cehneme bi we re derbas bike. Xwedana dîn yan xwedanê dîn oldarek e lê di eynê weqt de xwedanê exlaqekî xirab e, dergehê xwe jê re venekin, jiyan pê re cehneme ye. Xuluqê diduwe ku însan çi xort bê çi keç bê mirovekî diktator bê. Tiştê ku bêjê gerek weke wî bê, mustebid bê, vî dûrî xwe bikin. Evna heta ku welîk ji ewliyayê Xwedê bê, keça xwe nedinê de. Ji ber ku ê mustebid esasen heta wextê ku dizewicê ev ê diktator, ew ê ku qerara wî qerara wî ye û nabê kes tedexulê bike. Heta wextê ku zewac dike, li zewacê meyze dike wekî tiştekî kêfxweşî ye, Şexsiyeta wî na. Eger heta ku mirovekî ti lê mêze bike salih e, xudanê limêja ye, xudanê terawîha ye, xudanê rojiya ye, lê mirovekî diktator e, wî na dûrî xwe bikin. Keça muhecîba û qerara wê na qerarek e, evê ku nizanê îtîzarê biqedimênê, ewê ku şêwirdariya derdora xwe nake, ewê ku xwe tenê dibîne rast û aqilê derdora xwe hemikî Tiştekî beredayî dibînê keça xwe nedinê de. Ji ber ku evna jiyan pê re gelekî zehmet e. Alimekî. Di tarîxa me yî îslamî de zewiciye, wextê ku zewac kiriye nêzîkî pîreka xwe bûye, pîreka wî roja dawetê jê re gotiye bisekine. Ji min re bêje, ev Îmamê Şe'bî ye, ji îmamekî dî re bi navê xwe Şureyh el-Qadî. Îmamê Şe'bî sualê ji Îmamê Şureyh dike dibê wed'ê te çi ye, halê te çi ye di zewaca te de? Dibê halê min gelkî xweş e. Eva 20 sal e ez zewicî me, pirsgirêkê min nîne, rojekê jî serê min neêşaye. Gotê çawa? Got roja ewil ez zewicî me, roja dawetê, ez nêzîkê pîreka xwe bûme, pîreka min ji min re gotiye bisekine. Ya Şureyh, di malbata min de gelek xort hebûn layiqî min bûn, munasibî min bûn. Û di malbata te de jî mutlaqa gelek keç hebûn layiqî te bûn, munasibî te bûn. Lê Xwedê Teala em bi hevdû re kom kirin. Ji min re bêje kêfa te ji çi re tê ji bo ez wêna bikim û kêfa te ji çi re nayê ji bo ez xwe dûrî wê bikim. Eva wilo ne miroveke diktator e. Evê wilo ne mirovekî diktator e keça xwe bidinê de. Lê ewa ku bê ez û qîma min nayê, ewa ku xwe dûrî xwe bike. Ewê ku bê qedeha avê li vê dê bû çima ji vir rabû em ji we re got çima we ji ew keça xwe nedinê de. Evê ku li we meyze dike di halê xwe de dibê ez û nerîna min mij te re got evîna xwe dûrî wî bikin. Yekî salih wextê ku çûwe keçek xwestiye di esnaê xwestinê de ji keçikê re gotiye, gotiye eybeke min heye. Di şexsiyeta min de erê ez mutedeyîn im lê eybek di şexsiyeta min de heye. Eger sebra te hebe li ser vê eybê em ê bi hev re berdewam kin. Lê eger sebra te li ser vê eyba min nîne ez te naxapênim, ez te bi xwe re nagirêdim. Dibê keçikê jî lê vegere. Mêzê ev zilamê hey Salih mirovekî ne diktator e. Seqafeta î'tîzarê, lêborînê li cem wîna heye. Şêwirdarî bi ê dora xwe re heye. Wadih ji keçikê re dibêjê. Keçikê jî lê vegerandiye. Gotiye ew ê ku ji wî xulqî pîstir ew keça ku dihêlê ku tu wê eybê derxê. Ha ev jî însaneke ne mustebid e. Hûn karin wê bikine bûka xwe. Şexsekî mutedeyyin xudanê exlaqekî xirab dûrî xwe bikin. Şexsekî mutedeyyin xudanê li mêj û rojî ye lê diktator û wî dûrî xwe bikin. Ê sisî ye ew şexsê enanî çi keç bê çi kur bê. Heta ku şêxê şêxa bê. Wextê ku enanî bê dûrî wî bikevin. Keça xwe nedinê de. Ê enanî ew ê ku merkeziyeta wî nefsa wî ye. Ev ê hena wextê ku dizewicê jî ewna zewacê dibînê cuz'eke ji seadeta wî na. Evna rehmê li te nakê. Ev zilamê ku enanî bê rehmê li te nakê wek keç. Tu sibe wextê ku tu bizewicê wê gelek kîlîkin êne ser te tê zeîf bê. Wê gelek kîlîk êne ser te tê meşxûl bê bi mala xwe ve bi zarokê xwe ve. Wê gelkî aciz bê, razî nabê. Ji ber ku ew dixwaze ku ti 24 saete bi şexsiyeta wî ve bê girêdan, ti pê ve meşxûl bê. Di eynê weqt de gelî gênc e. Keça enanî wê jiyana te bike kerrafî. Ji ber ku rehmê li te nake. Keça enanî wê dextê li te bike ku bihêlê kêfa wê ji çi re hat wê bikirê welew te re nebê. Welew te mihtacî deyna bike. Keça enanî, kurê enanî dûrî wa bikevin. Ya çara û ya talî, sîfeta çara û ya talî ew însanê ku ti carî başiya nabînê. Însanekî selbî ye. Însanekî rojekê îcabiyata nabînê. 24 saeta çavî wî na li selbiyata dikevin. Jiyan bi vî re gelekî westandin e. Jiyan bi vî re gelekî te'bandin e. Evna rojekê jî bi te'ba te nahsê. Rojekê jî bi qîmetê te nahsê. Evna rojekê jî dihis nake jê spas. Evna rojekê jî dihis nake jê Xwedê Teala ji te razî bê. Ji ber ku esasen di çavî wî de te ti başî nekiriye. Ev di çavî wî de ti esasen te ti qencî nekiriye. Û evna wê ê xuyakirin di eyamê dergisiyê de. Evna tê di teserrufatê wî de, di axiftinî wî de, telîqatê wî li ser te, li ser birayê te, li ser malbatê te, malbata te wê ê xuyakirin. Şexsê ku selbî bê her tim çavî wî na li li xirabiya bikevê û qenciya nebînê, dûrî vî kesî bikevin. Dêmek, ji bo xatirê ku jiyana we di heyata zewcî de bi rengekî rast bibê, ew şexsê ku tê li deriyê we dixê, yan jî ew keça ku win çin lê mêze dikin, pê neyê nexirandin ku xwedana hîcabê ye û pê neyê nexirandin ku xwedanê li mêj û rojiya ye. Eger Xwedana hîcabê bê. Yan xudanê limêj û rojiya bê, lê exlaqê wî exlaqê xirab in. Yan jî însanekî diktator e, yan jî însanekî enanî ye, yan jî însanekî 24 saeta çavî wî li kêmasiya dikevê, rojekî ji roja çavî wî li başiya nakevê, dûrî van kesa bikevin. Exlebê van kesên ku jiyana we bi rengekî cehneme derbas bûye û dibê wele misilman e, wele limêjker e, wele oldar e, yek ji van sîfatên çara pêre ye, ji ber wê yekê jî heyata we bi rengekî cehneme berdewam dike. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.